tiştî bikin. Doktor Remezanî gelekî tiştekê can gotî balkêş got. Min jî li te sindek tişta li ser zêde kin da bî te rê xweşkirinek bû ku em rastî pitir bêtine sindek pirsa biazirînim em behsê heyîya edebiyata zaroka û taybetî hozana zaroka bikin belkî pitir mifazê bihête wergirtin. Destpêkê edebiyata zaroka li gel hebûna mirovayetiyê edebiyata zaroka jî hebû. Bû çi? Çimkî têkistê folklorê weye bû çûneka hey meselen bêjîtin kevintirîn têkistê folklorê kurdî belkî bû 400 sala zikrîtin mêjûya peyda bûna wê bes ez xwe yanî wekî akademiyek ez neşêm evê biryarê bidem ez bêjim. Lê her çawa bîtin eger em temaşeyê dinyayê bikin meselen dinyayê de edebiyata zaroka wesa diyar e hebû bes ku şêwazê çi pêdiviyatiya mirovî edebiyata zaroka pêdiviyatiyeka mirovî bû bû ku jiyanê. Ji ber hindê jî nav folklor û keleporê her miletekî de ev e reng vebe û hebûye bi rastî. Eger em sehkênê bo nimûne li ser wextê Yûnaniya gelek layê felsefe û şanogerî û dibêjin zanistê yê û zanistê mirovatî gelek pêş da çûn. Vêrê de kitêba ku ya ku nebû zaroka bes elesas Îsopî nebû zaroka nivêsî bes bi her zaroka îstifade jê dikir. Ew ew dibêjinê em ê kem bêjinê hikayetê Îsopî. Piştî em hêrvetir bihên em nizanin carê kanê kendî hezar şev û şevek hatiye nivêsîn lê hezar şev û şevek her ya zaroka bû ev e jî ya vî bêjin rojhelatî ye ku keleporekê zengîn bû her ev e bûbû îlhambexş heta çîroka mezin a jî li Ewropa bihête nivêsîn û cîhana edebiyata xerbî de belave bibîtin. Êka dî bi rastî ev a ku li hindê em bêjin Kilîley Dimne ev e êka dî bû şiwan berhemê dî ev ê ku gelekê dikevin ser wextê Sanskrîtiya hatiye nivêsîn û ev e jî bûye êk şiwan kitêba bû zaroka pitir îstifade jê dikir hate xwendin û îlhamderek bû nivêserê piştîngê. Eger em bihêne ser dîroka cîhanê ya nivêsîna edebiyatê di zaroka li gorey ewan jêder û ewan têkistê li ber destê me de hey Charles Perrault sala 1628ê kitêbekê dinivêsî bû zaroka hindek çîrokên ku taban yê karîger bûye ew jî behra pitir çîrokê Îsopî an hikayatê Îsopî. Ev Charles Perrault li ser navê kurê xwe belave dike vê kitêbê şerm ket wekî nivêserek li ser navê wî belave bibît û bû zaroka nivîsî. Kewate ev e bû me diyar ketin yanî heta ku sedê hevdê şerm bû mirovek bû zaroka binivîsît belku we'yê la cem'î di folklorî de serzarî ev e peyda bû. Piştî hingê çend saleka her Charles Perrault sehkêrê îstiqbaleka baş a ser hey û çi giley û gazindey bû kurê wî nehatin ku ev e bo zaroka nivîsî. Şinîka rabû li ser navê xwe nivîsî ê kedî berhemekê dî belav kir. Ev e bû qonaxa destpêkan piştî hingê nivêserê ku heza nivêsînê hey êdî hizir li hindê kir bû zarokî jî binivîsin. Em tiştê Kurdî de girêdayîn hemî dema çimkî şûlê me edebiyatê Kurdî ye û bêjîn edebiyatê zaroka nav edebê Kurdî de biheskên. Sehke Ehmedê Xanî jî li 1628ê nivîsî. Kewate her qirnê hevdê de. Yani eger Ehmedê Xanî Ewropiyek ba an Emerîkî ba da çi bîtin da nike navê wî nav kitêbê edebiyatê cîhanî de bîtin. Ev e êk şan mirova bûye ê ku bû zaroka nivîsî. Lê serçawê îlhamê ji bilî ku jêrdestî û bindestiya Kurda bê nasnameyiya Kurda serçawê îlhamê jî hindek cara kartêkirinê diketin. Serçawê îlhamê yê Charles Perrault ew bûye xurafatê an bijîn hikayatê an efsaneyê ew ê dî yê Îsopî wextê xwendîn pêkarîger bû û bû zarokê xwe dixwendin û xelkê bû zarokê xwe dixwendin û şerm kir bêjin jî ku edebeke hêt navê edebiyatê zaroka. Lê ev e bû serçawê îlhama wî ku zarok pêdivî xwendinê ne, pêdivî hindek berhemên edebî ne bo wana guncay bin. Serçawê îlhama Ehmedê Xanî bi rastî ev e nebûye. Serçawê îlhama Ehmedê Xanî ew bûye eger. Ferhengekê çêket zarokê Kirmanca fêrî zimanê erebî biket xêr e. Ji nahiyeka ayînî ve temaşe kirin. Kewate eger em sehkênê yanî êk ji wan egerê ku edebiyat tewcîh kirî çi bûye dafi'ê ayînî bû. Ji ber hindê jî heke tu bihê sehkeyê Ehmedê Xanî du tişt du ewê dî taybetmendiyê tê de heye. Êk ji wan a ne çîrok e ku li hemî dinyayê çîrok e ya ku serinca zarokê gele radikêşîtin. Ya duyê çi ye? Dê bînî meselen zarokek çiş erûzê zanî te dest pê kiribû te kêşa erûzê dibêjîtin çimkî keltûrê vê menteqê teqebil nekiriye. Ew neşiyaye yanî ji ber hindê jî yê gotî ne ji bo sahib rewacan belku bo zarokê kirmancan. Yanî da ku ez û tu rexnê lê negirîn heke em di wextê wî de bûn ku em ê mezin em nivêser û ew dê yê mezin em rexnê lê negirîn.